Prensîba çaremîn, Çawisandin û êş. Wek şagirtên Îsa Mesîh divê em çawisandinê wekî fersendekê bibînin ku ji aliyê ruh ve mezin bibe. Pirtûka Peyxama Yuhenne beşa du û ayeta heşt ji melaîkatên Dêra Smîrneyê re binivîse. Em ji Dêra Efesê derdikevin û bi par ve ber bi bakur ve bi qasî 40 kîlometreyê ber bi bajarekî bi navê Smîrne ve diçin ku di Împeratoriya Romayê de bajarekî pir xweş dihat hesibandin. Bala xwe bidinê danasîna hêsan û ez ji melaîkatê Dêra Smîrne re dinivîsim. Ev tişt dibêje yê pêşî û yê dawî ku mirî bû û dîsa sax. Ev danasîna sade ye ku Îsa li ser xwe kir, bi tiştên ku li Smîrna diqewimîne, vê girêdayî ye şopketin. Û Îsa ji me re got ku ew mirî ye û ku ew ji nav miriyan rabû û ku ew sax e û ku ew sax e û çi diqewime, ez ji van mirovan re dibêjim ku hûn ji saxî bin. Em xwendina xwe ya ji ayeta dehan bi vê gotinê didomînin, Qet netirsin ji wê, Cefayê ku hûn li ber Xwedê dibînin. Careke din Împeratoriya Romê Domîtan ji ber ku ji vê bajarî bû û ev yek jî bi taybetî ji bajar bû. Ji ber ku qanûnê serdest ew e bû ku salê carekê her kes mecbûr bû ku sicade û îbadetê ji vê Qeyserê Romê re bike. Ev qanûn ne di tevahiya împeratoriyê de hat spandin, lê bi taybetî li vî bajarî hat spandin û eger hûn li ser vê yekê bifikirin, hûn ê girîngiyê girîng tiştê ku ez behs dikim. Lê casus bibînin. Va ye, Îblîs wê hinekan ji wan bavêje zîndanê, da ku hûn bên ceribandin û ji bo ku hûn bibin ceribandin, ev 10 roj tê wê wataya ku ew bê rastî 10 rojan li wir bimînin. Ew ê wê bavêje zîndanê û dibe ku hûn ji wan bimirin. Û dibe ku hin ji wan werin berdan, lê hûn ê cafayê bikişînin. Ji mirinê re dilsoz be, ez ê taca jiyanê bidim te. Navaroka tiştê ku ez li vir dipeyivim Îsa ye. Ew ê ku Aqûb qala wî kiriye. Gava ku Aqûb civîna berdewam re nivîsî û ji wan re got, Birayê min, gava ku hûn bikevin ceribandinê cûrbecûr, vê yekê weke dilxweşiyê hesab bikin. Dizanin ku ceribandin berdewamiya we tiştek sebr e. Ev tiştê ku Îsa li vir bajarê Smîrne ji van mirovan re tê gotin, ji bo bêhnferehiyê bila bandora xwe ya tevahî hebe, da ku hûn bi tevahî û tijî bin. Tiştê kêm nebe. Di wataya duyemîn de vê çawisandinê wekî derefeke mezinbûna giyanî bihesibînin. Lê ez jî ji we re dibêjim ku heta mirinê dilsoz bin. Salên berê mirovek hebû ku mir û bi rastî li ser lingên xwe ber bi mirinê ve nimeşiya û ew Pawlusê şandiyan bû. Tê bîra we ku Tîmoteos çi nivîsî. Ji ber ku niha ez wek diyariyeke vexwarinê tê rijandin. Wî dizanîbû ku ew ê ji bo Mesîh din bi serweriya împeratoriya xerab Nêro de bimire û ev yek di salên şêstî yên sedsala yekê de qewimî, yanî si 40 salî beriya desthilatariya Domîtan. Wextê çûyîna min hat. Min şerê qenc kir. Min pêştbazî qedand. Min bawerî girt û di dawiyê de taca rastiyê ya ku ew ê di wê rojê de Xwedan de bide min. Dager û dadperwer û ne tenê ji bo min, ji bo hemûyan ku xuya bû wê hez dike. Di bingeh de tiştê ku casus li ser dipeyive ev e ku heke hûn bi bextewarî bijîn, hûn ê xwedî fersendê bikin ku di Mesîh de mezin bibin û heke hûn bimirin, hûn ê bi mirinên re bin û tunebûna laşê tê vê watayê ku em bi Xwedan re ne. Îsa cesaret dida van mirovan, bi qasî ku jê dihat, wê di jiyana wan de ji ber çawisandin û êşan çê bibe. Ev yek me digihîne pirsa fikrîn û bersivê, ku belkî em di vê cûreyê çawisandinê re derbas nabin. Tiştê ku wan berdewam di sedsala yekê de jiya kirin, divê çawa bandorê li jiyana me bike. Yek ji wan tiştê ku divê her kesî ku wê jiya bike ev e, ku em mecbûr bike ku em dua bikin. Ji bo hikûmetên xwe û ji bo her tiştê ku di civaka me de diqewime, dua bikin. Ev yek ji emrên mizgîniyê ye û Pawlusê şandî di Împeratoriya Romayê de dema ku ji Tîmos re nivîsî û jê re got. Tişta yekem ev e ku mirov ji hemî mirovan bipirse, dua bike, dua bike û spas bike, lê bi taybetî ji ber padişahiyên ku li ser kar in ango qeyserên Romê ev hukmran Împeratoriya Romayê bû û sedem ji bo jiyaneke aram û aram di hemî teqwayên û bi rûmetê bijîn. Çiqas xweş e ku piraniya me di tevahiya jiyana xwe de atmosfereke aram derbas dikin. Di vê watayê de ku em dikarin ji Xwedan re biparêzin û bijîn û yek ji sedemên ku me dike ku em ji bo van tiştan dua bikin ev e. Çimekî ev yek li ber xilaskirina me Xwedê, yê ku dixwaze ku hemû mirovan xilas bibin û bi rastiyê bigihêjin zanîna qenc û meqbûl. Di wataya duyemîn de kesekê ku dê rizgariyê di atmosfereke aram û pişterastî bipejirîne, ji yên ku wê atmosferek çawisandinê dê biceribînin zêdetir in û îradaya Xwedan ew e ku em ji cawisandinê weke azad bijîn. Rastî ev e ku ji ber ku gunehên ku li dinyayê ye, kesê ku êş û çawisandinê hene. Dêra Smîrna yek ji wan ku ji hêla Cawsis Mesîh ve hatiye teşwîqkirin ku bi serfirazî bi pêşerojê re rû bi rû bimîne, ger bijîn an bimirin. Û Pawlos ew bi awayekî ecêb û ecêb got, gava ku wî ji mirinê re got û jiyana Mesîh û mirinê qenc e. Ev tê wê manayê ku Îsa dixwast bi vê xeberê wan teşwîq bike.